Ev biyabanên bê serûber ên Qazaxistanê û avhewaya wê dijwar bûbûn girtîgeh ji bo gelên sirgûnkirî Kurd jî di nav wan de. Qazaxistan di salên duyemîn cengê cîhanê de bûbû polîgon ji bo ceribandinên siyasî û civakî û cihê sirgûnkirina gelan ku rejima Stalin wan ji bo desthilata Sovyetê xeter didît. سه جورا سرگون کردن ده هم 37 سالی سرگون کردن هم از کافکاز یادنه 44 سالی از گروزیا و کرمانجی ما سرگون کردن 91 سالی از آرمینی یادنه اما سه اکدا سه لپا یادنه دلی که نخواست کردستانی افنا کدوم که من هدا تلویزیون من آنتن هات تا گشکی نشان دیگه ایرانیوس اکی نشان دیگه کرمانجا نشان دیگه هم دنیرن دوینن عالی کرمانجا چانه هم جهاز دکن مثلا کردستان ما سوی دوزه هم جهرنه هردی Rojek payîz sala 1944 serbazên artêşa sor hatin ber deriyê mezinên vê malbata Kurd ku li gundekê herêma Batum a ber deryayê Reş dijiyan. Salî 39 mes lê başpirtê de salê ku em jî dibî ême dokûmên tune bû kefê me de. Birangê bavê min hebûn birang. Paşê ku em girbûnê wan ev başpîrt derxistin salê salê 22 diya. Ez pixwe salê 39 Stalin digot ku va milata guşkî bibin corux de berdin. Bir her dengizê de berdin bir bimire. Paşê ku dizem ku lêlîne ku yekî dîn kîzanin nikir nebîrê min wî got ku ne. Rast baş û srêdnî yazî û bir her wêrê û bir yaşemişim. Malkê me holkê me giştin camûj dawar guma ecerê top kir millet tolk ajêtin qet tişk nedan millet. Ku em werkî ajêtnê çû. Em terbim ketnî poyzê de şalolê digotin. Babo em ketnî wêrê em birnî çûnî 5 riyan û lok û 5-6 riyan çûn ya. Çima ku êgilet bû paş çûn produktî tanînin tidan millet paşê xuşkamilî gir pirê de mir ew li wêrî kir Ural digotin Uralê kirin herdê. Paşê birê min em 4 kuruk werkî de çûnî hilê Kirgîzê ketnî. 4-5 riyan çûnî. Li wêrê hindê qirqiza hinde kirdik şexulî pêm o da. Diyamê şexulî ev zê dikir di girbûnî şexulî dî. Me pêm û top dikir werkî yaşemişdibûnî. Kurdên ku ji Ermenistanê ji Azerbaycanê hatine sürgûnkirin tên naskirin li Qazaxistanê belam evên ku ji Batumê hatine sürgûnkirin zêde belke li Kurdistanê derheqa wan da agahî tune zêde nayên naskirin me xwest em bi mêvaniyê vê malê van jî bidin naskirin. Surgûnkirin qet tişkî qet nebûn. Hilîjtin hatin. Hatin li vir Qazaxistanê dê hatin. Hatnê ve welata gavê yaşemiş bûn wan îlê dîs ev welata dixwastin. Paşî bana dîsa ev welat xwastin bi salê 5-6 dîsa çûn. Ez 5 salê 6 salê bûm bawerkî. Vegeriyan Gürcistanê. Dîsa çûn Gürcistanê. Çûn Gürcistanê. Paşê Gürcistanê dîsa 4 salan mal gil vira gil wêrê hay. Paşê dîsa surgûnkirin. Sürgûnkirin. Şî de surgûnkirin. Ez û jî hatim vira 9 salî bûm. Ez çûn pêrvî klas. Mektebê çû mektebê. Êrî mektebê. Apê Dursun. آه Te got apê te mir bavê te tu 2 salî bûyî. قای یک دا تاتانه بر خوشکا موشکا قیتن گمر استاکی با آوار کی تارون مورن هنه تارون دا برکی آه ama gırda gay daytır gımır.
Rojek zivistanê serbazan çend malbatên Kurdan li gundekî Qazaxan peya kiribûn. Ji bo ku gundî xwarin ji wan re neyînin, serbaz dora malbat pêça bûn. Lê Qazax bi şêwazekî pir balkêş xwarin digihandin. Jin û zarok ji dûr ve keşk an ku toreqa hişkirê davêtina wan. Bağım dugu uçağı gişne bura Kazakistan'ı milleti Kazak'ın ekkirin. Heşe ek bu. Pagranişti bu bernetron. Başı her Kazak asker digre. Başı her kurmaj malak. Kurmajın her bir Kazak'ın bir malaka. Eri vakti kuvveti tamam. Wan çırtan tavitin Kazak'ın kurmajın. Çırtan. Wan çırtan davêje kurmajan ev wan digoqe ku va kevre. Başın derin ku va na torak ejekirde. Vaki yardım kir wan ra. Bi tevayî di mavaya salên 1947-1944 da ji herêmên cudayên Yekîtiya Sovyetê ji Kurd, Koreyî, Alman, Polonî, Ermenî, Çeçen, İnguş, Çerkez, Türk û yên din bi giştî 1.209.000 kes ajot dibûn çolên Qazaxistanê. دو هزار ملیتمه و گندهان وشتوبی شلوغنی بوی شرکت ببین بر 10 سالانه که با فرما من کریه که من کری برای گواله بو نکه شکر سخاده ده تکنیکه پیدا کریه داور مورمه گه شکر سخاده دارن دیش میشته بینه گه ملیتمه کرمه گت شلوغن رند شلوغن بسلامتن شکر امز همونه وان ناف قازاقن ده برانگی منه نه بری منه نه وجی پیاد واد دیش میشته بینه پیادو زانینه گه شکرن ده خدای نیز ویرن تر شونمه rodinme evre. Piraniya gelên sürgünkirê piştî hilweşinê Sovyetê vegeriyan welatên xwe. Lê rêveberiya wan komaran ku Kurd jê hatibûn ajotin, nehiştin Kurd vegerîn gundên xwe. Îro li seranserê Qazaxistanê hejmara Kurdên sürgünkirê ji 100,000 zêdetir e. Kamşedadî Rûdaw, Herêma Taldikurgan, Qazaxistan.